Deme baş bê guhdarên hêja, guhdarê radyoa Dengê Çêra Şingal, ez Xelîl Şingalî ji bernamek taybet bi we re me. Belê guhdarê hêja, mêvanê me di vê bernamî de berêz Emer Saleh, hevserokê Partiya Azadî Demokratiya Êzîdiya PADÊ mêvanê me ye. Di derbarî komploya 15 Sibatê de em ê çend pirsa jê bikin û ser vî mijarî em ê nîqaş bikin. Belê berêz Emer Saleh tu gelek gelek bi xêr hatî. Spas ser çavan xêr selam. Em gelek spasiya te dikin got te wextê xweş me re veqetan tê ba me bûyî mêvan stûdyo radyoa Dengê Çêra Şingal. Sax bin spas em jî kêfxweş bin îro em weka rojeke bêjin te ser 15 Şibatê îro em karibin çend gotina ji xelkê xwe re ji miletê xwe re em bêjin. Belê. Belê berêz Emer em pirsa destpêkê ji te bikin di derbarî komploya 15 Sibatê de tu çi dibêjî bi giştî nirxandinê te çi ne? Belê serî de em 15 Şibatê em weka rojeka reş ser xelkê me ser miletê me çi ez bêjim Kurd bê çi Êzidî bê bi rastî rojeka reş bû 15 Şibatê zor te wextê serokatî komple serhatî çêkirin û ez bêjim te her dewletê gotî însaniyet li ba me ne ew wan dewleta bi rastî ev însanê xêrxwaz însanekî bi rastî dixwest ez bêjim te dinyayê de belkî însanekî weka wî xêrxwazê miletê xwe nebû xêrxwazê însaniyetê nebû. Ji ber wekê jî wekî dewleta Tirk û ev dewletê navnetewî bêjim te giştî nêzîkî 36 dewleta harîkariya dewleta Tirk belkî hate kirin heta karibûn bi rastî ev muamere ser serokatî hate çêkirin bi rastî ew jî ji vî fikrî tirseka wan ji vî fikrî hin bû ji belkî fikrekî rast bû fikrekî karîbû civata xwe bigihîne yek ji ber vêkê jî bi rastî ew ev dewletê navnetewî ev dewletê nexêrxwazê vî fikrî nexêrxwazê karibê îro miletek komî serev bibe ew bi dijî wan însanê rast tên û dijî wan însanê karibê miletê xwe komî serê bike bi dijî têya wan însana tê kirin îro rastî berêz Abdullah Öcalan serokê Partiya Karkerê Kurdistan serokê ez bêjim te her çar parçeyê Kurdistanê em bêjin nebêjin ji ber aliyê însaniyetê de ew bi rastî rêveberekî belkî wisa nehatibe ser axê ji miletê xwe re ji xelkê belengaz û jar re ji ber îro daîm û daîm ew xizmeta însanê ê belengaz dike daîm û daîm însanê xizmeta însanê bindest dike ti carî wî ez bêjim te wekî van serokê li dinyayê wekî van berpirsyarê ê hatî ser erdê ti carî wî xwe li miletê xwe mezin nekir ti carî wî xwe weka mezin jî hesab nekir dîm xizmetkarê miletê xwe wî xwe hesab kir ji ber vê jî yanî naxwazin însanê wisa îro ez bêjim te nêv dewletê navnetewî nêv Rojhilata Navîn de ew însanê karibê miletê xwe tom komî serê bike karibê îro miletê xwe rêve bibe wan însanan naxwazin ji ber vê jî yanî ev komple ya hate ser serokatî hate çêkirin yanî ne ji valatiyekê hat yanî îro em bêjin te dewletê êd Ewropa giştî nêzînka ez bêjim te nêzînka 36 dewleta hemû yanî bi hevkarî a dewleta Tirk em hatin yanî komple yanî bêbextî hate bi rastî girtin wekî ev resmî alê resmiyetekê çû û hat komple ser hate kirin hate girtin ew jî yanî em bêjin te milyona însan belkî bi hezarata însan xwe şewitan belkî bi hezarata însan heke heke ne ji gotinê serokatî we belkî bi di hezara însana xwe şewitan be ji ber fikrê serok fikrekî rast fikrekî karibê xelkê xwe ev rêve bibe karî ew millet karibê xwe birêve ji ber vêkê jî ev rastî naxwazin însanê wisa li dinyayê de bê çêkirin ji ber ne îro bêjin te yanî binêre însanê karibê gavekê pêş de yanî dîm muamere ser wan însanê wisa tê çêkirin ev jî bi rastî şermezariyeke ser dewletê îro bêjin însaniyet li ba me ye îro bêjin em karin însana bi em hiqûq însan ew bi rastî însanet li dinyayê de nemaye belkî ev 23 salî wî yanî hepsê de nemabe însanekî weka bi rastî berêz Abdullah Öcalan lazim bû bi nêv miletê xwe de be ji ber em bên ser 3 8 2014 jî belkî heger ne ji wî fikrî be ne ji wî felsefê be îro. Yanî însanê bindest li ser axa Şingal nemana, ser Başûrê Kurdistanê nemaba, li Rojava nemaba, li Bakurê Kurdistanê ev însan nemaban. Ji ber yanî bi wî fikrî, bi wê felsefeyê îro hatin xelaskirin, karibû wan însanê bindest de yanî ew fikir pê ve hat, bi wî fikrî pê ve hatin, yanî bêjin te Êzidî xela hatin xelaskirin, xelkê me yê Rojava hate xelaskirin, heme bi çi? Heme bi rastî ev fikr û felsefeyê Seroka hatin xelaskirin. Belê. Hedefa hêzên komploger ji vê komployê çi bû? Ev rastî hedefa wan jî ew naxwazin îro ji ber îro dewleta Tirk jî dewleteke ez bêjim te girêdayî NATO ye, girêdayî meselen wan dewleta ye. Ew naxwazin îro dewletek meselen ez bêjim te weke ev komplo hatî çêkirin belkî Vî fikrî karîba her çarparça bi rastî bike yek jî. Her çarparça bibê weka dewlet jî li wir de. Ji ber wê kê jî bi rastî ev komple hate çêkirin û em pêşî peyva xwe jî got, yanî ew naxwazin însanê karibê xelkê xwe bigihîne yek. Însanê karibê yanî xwe bindest nehêlê ew wan însana komple li ser tê çêkirin. Yanî nem bêjin însanê weka bi rastî Rêber Apo yanî Li ba wan însanan, li ba wan dewleta gelek bi zehmet e. Ji ber îro ew ne însanekî karibê meselen bêjê ez ê keda miletê xwe bikim, ez ê bêjim karim ez miletê xwe bifiroşim ew ne ji wan însan e. Ji ber wê kê jî nayê qebûlkirin. Ew koletiyê qebûl nake. Ji ber wê kê jî ev komplo bi rastî ser hate çêkirin 15 Şibatê û 15 Şibatê jî bi rastî rojeka reş e ser xelkê me îro yê bi zimanê yê kurdî jî bipeyivê rojeka reş e ser wan însan e. Ji ber her 15 Şibatê Muamere ser muamere li ser xelkê me heta roja îro jî tê kirin. Belê. Belê nehî cormeha sala 1998 de dest bi vê komployê kirin. Sala 1999 jî komplo pêk anîn û hem dîsan bêjin di nehî cormeha 2020 de jî ser Şingalê peyamek îmza kirin û heta niha jî Ew peyam berdewam e, dixwazin pêk bînin ser Şingalê. Derbarî vê kê de hûn çi dibêjin, nirxandinê we çi ne? Yanî hem her du dîrok in. Belê, min niha ez bêjim ji te re yanî her her meselen komple yanî berdewam e. Peyamê dixwazin pêk bînin berdewam e. Ê nehê cotmehê jî her ji wan ji 15 Şibatê tê. Yanî ez bêjim te îro neyê cotmeyê dixwazin careka te ew însanê yê karibê ew însanê nikaribê xelkê xwe biparêze ew însanê dîm xelê miletê xwe bike bindest bike yanî dest ew xwe bike desthilatdar ser wî miletî ew dixwazin ew însan bê ser axê be ji ber wê jî yanî neyê cotmeyê jî heta roja îro dimeşîn li ser xelkê Şingarê û ser bi rastî Muhafeza Mûsil te giştî dimeşînin, kariban pêk bînin lê heta niha jî bi rastî hekem bêjin karîban jî wê pêk hatiba jî. Heta roja îro jî ji ber berxwedana tê kirin xelkê Şingarê wan însanê careka dê ew kirîn destê ê hova de belkî dehê care birevin yanî ne bêjin be carekê û du care yanî heta roja îro jî çi wextê kî bê yanî wan însana tirka xelkê Şingarê de û nehêlane xelkê Şingarê ji xwe re rastî azad karibê hereket bike. Ji ber vê gejiyê niha îro min bêjin neyê cotmeyê wê ti carê xelkê Şingarê ji ber ne li îrada xelkê Şingarê de pêk hate, ne xelkê Şingar li wê peymanê de rûniştî bû û ne rojekê wan guhdariya xelkê Şingarê kire. Lê îro ji derve yek peyameke yek yanî dibêjim te kombûneke ser Şingarê çike wê ti carî ew neyê qebûlkirin xelkê Şingar heke tê de. Bi rastî îro xwe negire îro xelkê Şingarê îrade elbal heyî û karibû li ber xwe bide. Heta roja îro li ber xwe dayî wê ew lazim çi peyam bê çi peyman bê lazim tê de hazir bê ji ber îro wan însana ked û emek daye wan însana xwîna xwe daye ji ber wê kê jî wê ti carî bê wan însana neyê qebûlkirin jî çi peyam li ser Şingarê bê wê neyê qebûlkirin ji ber an ew peyama ez bêjim peymana neyê cotmeyê jî ne ji valatiyekê hat karibin careka tê Bi rastî ev hêzê hatin çêkirin, ev berxwedana hatî çêkirin li Şingarê de. Ez dixwazin careka di wê berxwedaniyê têk bibin, ew berxwedanî nemîne, xelkê Şingar careka di kole bimîne li bin destê wan de. Bes wê ti carî ne ew însanê ez bêjim te 3 8 2014 ne wê ez bêjim zarok bigire heta bi îxtiyar bigire, dayîk bigire ew însan bi rastî 3 8. 2014 heta roja îro li ber xwe dane wê li ber xwe bidin heta dilopa dawî jî. Ji ber wê ti carî qebûl nekin careka dê yek desthilatdar bê ser wan illa ew ji bêjim ji zarokê wan bê, ji miletê wan bê, ji xelkê wan bê îro ew wê karibin li ber xwe bidin wê karibin van peymana bi rastî têk bibin. Yanî belkî yanî salane rojane peyman li pê peyman yanî pîlan yanî ser xelkê me tê kirin yanî binêre li cihê di binêre yanî ji bêjim te cihê îro Şingalê Amintir nîne. Cihê herî amintir Şingal e binêre. Hêz û qewetê tên dikare Şingalê de dibêjin Şingal na amin e, Şingal emniyet tê de nîne. Lê Şingal ti carî bombe tê de nehatine teqandin. Heşke ez bêjim te ev hêz çêbûne, heşke ev bi rastî însanê li ber xwedayî li vê derê de mayî, tu tiştê wisa li Şingalê de çênebû. Lê mixabinî ve îro tu binêrî li bajarê Bexdayê ke asîma Bexdayê ye, Rojane rojane saroxê çinê tê. Diyala yanî bajarê îro Iraqê temamî giştî yanî rojane êrîş li ser tên kirin. Li alê DAIŞ de, li alê hikûmeta Iraqê de xwe bi xwe yanî. Lê Şingal, Şingal îro Şingal bi rastî tiştê tê de çêdibe, Şingal îro xwe bi rê ve dibe, Şingal îro karê yanî li her alî de hîmayeta xwe bike, parastina xwe bike. Lê ji ber wê jî îro dixwazin Şingal careka di bînin weka 2003 wê ti carî neyê qebûlkirin jî. Ji ber xelkê me ne ew xelkê wan roja ye. Îro kes nikare careka di siyaseteka qirêj li ser miletê me bimeşînê. Îro ew siyaset ti carî wê neyê Şingal de. Îro ew însanê li ber xwe dayî wê li ber xwe bide jî heta dilopa dawî jî heke ez bêjim te heger ew nema zarokê wî yê cihê wî girê heke zarokê wî nema wê hevala wî cihê wî girê heta yek li mala wî de jî ne yan cihê wan vala namîne. Ez bêjim te weka îro şehîdê ê me bi rastî îro ê hatîn dayîn heme rêveberî bûn heme ez bêjim te pêşengê civata Êzidî bûn lê ti carî cihê wan vala nemaye. Her yek çê jî ev deha wê kevin cihê wî însanî de wê ti carî cihê wan vala nemîne heta em karibin bi rastî Şingal bi destê xayîna ve nehêlin bi destê ê xwînmija ve nehêlin. Belê. Belê piştî fermanê heger civaka Êzidî û hemû pêkhatiye Şingalê ser vî fikrî xwe rêxistin nekiriban. Wê dijminê Êzidiyatiyê niha berê civaka Êzidî dabûne kê derê? Yanî rewşê di vê derê çawa bû di Şingalê? Belê bi rastî de em bêjin te berî fermanê jî. Berî fermanê belkî ne bi gelek yan jî bêjin te Mûsil çûbû, bajarê nîvî ji bajarê di Iraqê çûbûn jî. Yanî em weka tevger em wê hingê ez bêjim Partî a Azadî û Demokratiya Êzidî ne weka tevger em li nêv miletê xwe jî geran. Me got bi rastî vî fikrî ew fikir yanî ji me re hate gotin ku êrîşê mezin wê ser Şingalê çêbibin. Em li nêv xelkê xwe jî geriyan. Me got tiştekî wisa heye yanî belkî em karibin serê malê zarokekî wê malê em karibin çin perwerde bikin em karibin bînin heta em karibin pêşiya van êrîşa bigirin. Yanî belkî grûpek du grûp meşandin perwerde jî dîtin bes negihiştin ew ferman bi serê Êzidî heger Êzidî bi rastî jî heke ev fikr û felsefe li nêv wan de hatibe belakirin wê Êzidiya kariba pêşiya vê fermanê belkî bi giştî neketiba wê ez bêjim te Êzidî bi temamî wê hatiban xelaskirin belkî Êzidî neketiba destê DAIŞ de jî bes lê mixabinî ve ew jî komple bû ser hate kirin ew jî xiyanetek bû ser hate kirin yanî gelek caran jî me em bi xwe ez însanekî herê berê çûm perwerdeyê çûm ji ber ji me re hate gotin wê bi rastî xeterbûneka mezin li ser Şingalê û ser cihê dijî heye. Em çûn me perwerde dît bes em hatin lê dîsa wan însanê îro perwerde dît li ber xwe da wan însanê ê karibû civaka xwe barê li ber xwe da û Şingalê de ma nehêla Şingal bikeve destê DAIŞ de ji belkî heke Şingal ketiba destê DAIŞ de belkî heta dinyayê Şingalê bi destê Êzidiyan neketiba. Ma jî bi rastî ev çima bi rastî vê felsefê me vî fikrî me karibû îro xelkê xwe biparêz heta roja îro jî pêşî girt bi vî fikrî. Heker berî jî ew însanê me perwerde kirîban wê ti carî bi rastî wê ferman nehatiban serê Êzidiyan. Lê niha ew însanê me hemû hatine perwerdekirin. Însanê perwerde jî nekirî dixwaze perwerdê bibîne. Ji ber berî em ji ber perwerdê bi rastî me xwe winda dikir. Lê ji ber me nizanî perwerde çi çend fêda wê heye. Lê îro însanê bi rastî mejiyê xwe bişixulîne zanê perwerde çend fêda vê perwerdê heye. Karê mala xwe biparêze, karê gundê xwe biparêze, karê miletiya xwe biparêze, karê bajarê xwe biparêze. Ji ber vê ke jî bi rastî îro heger ne ji vî fikrî ba belkî navê Iraqê jî nema. Ji xwe gelek caran me diyar Iraqê jî gote yanî ne bes Êzidî bi tenê xelas kirin vî fikrî, Sinnî xelas kirin, Şîî xelas kirin, însanê îrada wî heyî ev rastî ew hate xelas kirin çi vî fikrî û vî felsefê hatin xelas kirin. Ji ber wê ke jî niha îro em bêjin te. Vî fikrî kir îro em hêzeka xwe çêbikin. Vî fikrî kir îro em partiyeka xwe çêbikin. Vî fikrî kir îro em meclisê xwe çêbikin. Vî fikrî karibû îro em radyoyên me çêbibin, televîzyonên me çêbibin. Lê berî tiştekî navek Êzidiya jî dernediket. Belkî heta bi qewlek Êzidiya ser televîzyonekê dernet. Lê îro her tiştê me dinya heme tê de fêm kirin. Ji ber rastî ev felsefe li nêv Êzidiya de hate belakirin, ev fikir li nêv Êzidiya de belakirin, fikrekî bi rastî bê ferq û cidayî, fikrekî yanî berî belkî min em bêjin yek însanî nikarî ew hevala xwe pê re belkî karibin derkevin derkevin bajarekî. Lê niha ew fikir sixmet karê bi rastî li alê xor de, li alê jin de, li alê de wê karibê li her alî de kar û xebatê xwe bimeşîne. Ew tişt hat windakirin bi rastî. Fikrek hat belakirin nêv xelkê me de. Ji belkî niha li cihênî dijî ew fikir zêde desthilatdarî nayê lê bê qebûlkirin. Lê îro Şingalê de ew fikir em bêjin te 100% nehat bê qebûl 95% hate qebûlkirin û ew fikir bi rê ve tê birin û ew fikir îro heta bi zarokê me, bi rastî bi malbatê me, bi gundên me, bi bajarên me îro bi rastî ser wî fikrî karibin xwe ji fermana xelas bikin. Îro karibin pêşiya fermana bigirin. Rastî îro em li van rojê em bêjin te niha ev salê herê bi zehmet in. Em bêjin te niha salê xweş de ne yanî sala 2022 23 salê herê bi zehmet îro li dinyayê de ne. Îro rojane tehdîdatê Rûsya û Ukrayna ser hev û din û nizanî kê deqê şer çêdibe. Şer çêdibe belkî herba a sêyem çêbibe, herba li alemiyê thalithe çêbibe. Yanî tu nizanî dinya îro çi lê tê. Yanî îro xelkê me lazim ew parastina xwe bike, xelkê me îro lazim li bin perwerda de derbas bê, îro em karibin pêşiya a şerekî bê li ser axa Şingalê em pêşî lê bigirin, em destê xwe destê hev karibin tifaqa xwe çê bikin, li nêv xelkê xwe de ser vî felsefî û ser vî fikrê azad. Belê. Yanî niha em bêjin civaka Êzidî heke ne xwedî rêxistin û hêz bê, hêzeka Ku karibê di ber xwe bidê heger nebê îro rewşa Êzidiya ji demê derbas bûyî xetertir e. Belê, niha bi rastî em bêjin dest sê heşt ew derbas bû, Êzidî belkî bi hezarata ketin destê da. Lê îro heger Êzidiyên me bi rastî heke nebin tifaqe û destê xwe nekin destê yek de û hêzê di xwe qewîtir nekin bi rastî Êzidî hevalê Zerde jî got em nêva gura de ne. Yanî sifreka nêva gura de Îro em ev in rastî. Yanî îro lazim e em jî xwe bikin yek em karibin pêşiya van êrîşa bigirin. Îro heke em negirin wextê êrîşê li ser cihê diçêbûn heke cihê xwe jî tu neparêzî bi rastî belkî êzidiyê cara di xelas bûn vê carê xelas nebin û em karibin îro bi rastî kî alî bê, kî hizib bê, kî partî bê em karibin destê xwe li destê hev bikin siyaseta wî çi dibe bila bibe îro Şingalê de em karibin em wekî partiyê êzidî li vê derê em karibin wekî partiyê Ne Êzidiyê li vir de jî îro em karibin destê xwe bînin em îro em kesî ji derve qebûl nekin. Mesen îro em bêjin te em li vê derê de ne. Îro em karibin çima wê ji Besra ên vê derê dîfaa me ke. Sibe şerekî dî çêbe ew însan wela xwe nade kuştin ji ber wê. Bes îro zarokên me wê ti carî Tirka vê axê nedin wê karibin bi rastî parastina xwe bikin. Ji ber zarokê vî miletî ne. Ji ber zarokê vê axê ne. Ew ti carî yek ji derve nayê. Ji Besra, ji Necef, ji Kerbela nayê xwe li ber te de nade kuştin. Belkî seda însanên me şehîd ketin li vê ka kî însan li ser axa Şingalê de şehîd ketin li ber Êzidiya de? Ne. Û bi hezara însan şehîd ketin li ber axê bêgim herba Iraqê û Îranê de belkî 1500 şehîdên me çêbû Êzidî ka me çi feyde jê dît? Tiştek me nedît. Her xesaret û her Êzidî ferman li pê ferman serê Êzidiya. Lê îro Êzidî lazim xwe bikin destek, lazim karibin pêşiya Ev rastî van êrîşê têne ser Êzidiya van gotinê reşê ser Êzidiya çêdibin lazim Êzidî xwe bikin destek û berpirsyarê di Êzidiya ne hemî hizbê ev tinê berpirsyar in oldar in lazim ew bigihîne yek û du van gotinê tên li ser Êzidiya van îşaatê çêdibin li ser Şingalê pêşiya van bigirin pêşiya van pîlana bigirin pîlana DAIŞ çawa hat DAIŞ 50 belkî 50 neferî hat Mûsil seqetan çawa dîsa xiyanetê Filan hêzê gozê seheb, filan hêzê gozê seheb min jî nema li Mûsil de nema 50 însan û Mûsil jî min pê ve rabû wisa çêbû. Yani na ev wisa çêdibe, xiyantî wisa çêdibe, ferman wisa çêdibe, çawa hêzê hêz xwe ji hêzê qut bike çêdibe. Heke hêz yek bê belkî ti carî ew hêz nekeve. Belê. Belê di derbarî nêzîkatiyê hikûmeta Mistefa Kazimî û got dijî vî fikrî derîdikeve û civaka Êzidî û taybet em bêjin di nêzîka dîroka a got komplo ser Rêbertî pêk hatî yanî hewldanên wan dijî vî fikrî zêdetir bûne. Derbarî vê kê de nirxandinê we çi ne? Belê bi rastî niha em bêjin te berî Li 2003 wan jî belkî her ev fikir hebû. 2004 ev fikir hebû. Li nêv Şingalê de, li Mexmûr de, li Mûsil de, li her cî, belkî li Bexdayê de jî hebû. Ev fikir hebû ti carî nehate meneandin. 2003 wan. Ji 2004 û vir de bi rastî piştî desthilatdar hatin ketine Şingalê de û bi rastî xelkê Şingalê jî pêşwaziya wan kir. Nizanin ew însan dijminê koka Kurdîniyê ne jî rastî. Yanî belkî Partî Demokratî Kurdistan bi sedê cara yanî êrîşî me kire, êrîşî î tevgera me kire, êrîşî xelkê me kire. Yani ew qebûl nakin yekî însanekî ne li bin destiya wan dibe, ne li bin desthilatdariya wan dibe, ew ti carî wan însana qebûl nakin. Ji ber vê kê jî îro ew naxwazin însan bi rastî weka bibe xwedan hêz, bibe xwedan îrade. Ew ji ber vê kê jî bi rastî vî fikrî qebûl nakin. Yani îro însanek karibe xwe bi rê ve bibe ti carî wî fikrî qebûl nakin. Ji ber çi? Tu wî qebûl nakî, tu wî vala dertînî. Ji ber wê kê jî te qebûl nake. Yani îro niha desthilatdarek bê vê de tu xwe bi rê ve bibî, tu karibî pêşiya pîlana bigirî bi xwedê ew te xwe niha cêşê Iraqê jî heke belkî niha ji ber çi êrîşî pîlan pê pîlan ser hêzên me tên kirin. Rast e niha qebûl nakin, wekî asayîş em qebûl nakin, em mirûr qebûl nakin, çi wekî hûn nedirismînin. Ji ber îro wan heft sala li ber xwe daye. Ne hikûmetek hebû, ne hêzek hebû. Wan li ber xwe da heta roja îro. Ê wan însanan ne ew gefkarî li ber xwe bi dest wan qebûl nakim. Çi? Belkî bi hezara, belkî 12,000 pêşmerge li vir bûn ne revî. Cêş jî qa wan li vir bû revî. Cêş berî wan jî revî. Belkî bi hezara terempêrê bû ê cêş Partî Demokratî ji xwe re birin alê xwe. Bi hezara doşka birin, hezara midfeî birin, hezara dubabe birin. Çi? Heme xiyanetî hate çêkirin li Mûsilê, li Şingalê, li Kerkûkê, denya ta niha ew xiyanet tê meşandin. Dîsa niha bûye bûye mişahene nêva aliyê siyasî himickê. Ev vî difiroşe, ev vî difiroşe yanî niha Iraq bi rastî valatiyeka gelek a ji ber wê jî Iraq ti fikrî welay azad wê qebûl neke ji ber ew ne azad in. Niha Iraq binêre Iraq her Yani her bajarekî ser bi xwe ye, her bajarekî hikûmetek, her seyterekê hikûmetek e. Yani tu bêyî seyterekê derbas kî, seytera tu ji wê seyterê nizanî. Ji ber vê jî bi rastî niha îro xeterbûna hera mezin li ser Iraqê heye. Yani Iraq xwe bi xwe nebûye yek. Iraq hêzê tê de herekê cuda, her hêzekê girêdayî cihekî ye. Yani îro li Şingalê tu dîsa hêza hera mezin, hêza ez bêjim te îro li ber xwe dayî hêza em bêjim niha kirine foca a heştî û niha asayîşa Êzidxanê û niha em bêjin te ev sazî û dezgehê tê de meşandin belkî ne ji vêkê be em biçin heta ba gelek cihê hikûmî navê wan nabêjin dibêje tiştê me xwe pê girtî me jî xwe vê hêzê girte yani sibe tiştek bê nem karin ber milê biaçin nem karin milê birevê açin nem karin milê Mûsil çin mana wê çi ye îro xêr me destê wan de jî nemaye. Îro em jî zanin em ê li ber xwe bidin, zanin me ti carî Tirka şingar nedin, heta dilopa dawî ji ber wê jî yan îro yanî em bêjin nebêjin esabê me li nêv dewletê de û li nêv dinyayê de jî wê hebe. Ji ber berî navek Êzidiyan nema ji ber ev fermanê hatin belkî 80 milyon Êzidî bû ka çima milyonek Êzidî maye. Lê îro ew milyon li ber xwe de. Navka wî 80 milyonî ji bêjim te bê perwerde û bê maye. Îro ew li ber xwe de îro wê karibê bi rastî wê karibê miletê xwe biparêze. Wê karibê axa xwe, wê karibê dîroka îro hatî çêkirin wê biparêze. Belê. Belê em bêjin alê Berêz Abdullah Öcalan hem di welatê Ewropa yanî di her derê têne rakirin. Çima di Şingal de dijî dêrê dikevin? Hem ve berî demekê dîmenek jî derket bê rêzî li hemberî wî dikirin hem li hemberî civaka Êzidî dikirin. Min bere rast ew zanî ew na resmê Serok Apo bi rastî li her derê tê bilindkirin. Niha li Ewropa giştî tê bilindkirin. Belkî Ewropa gelek naxwaze jî bes tê bilindkirin. Ji ber miletê tê de azad e. Miletê tê de zanê yanî vî fikrî çend harîkarî çend xizmet ji xelkê bindest re kirin. Ji ber vê jî niha bêjin te li Şingalê de belkî cara ewil e wisa zêde astengî tên kirin ser resmê serokatî. Yani ji 2004 û vir de 2005 û 6 jî me radikir dîsa astengî çêbûn bes nikarîn bêjin hûn datînin. Yani astengî ji me re dihatin çêkirin bes dihatin. Roja wî roja 4 Nîsanê, roja 15 Şubatê yani ew rojê resmî yani me bilind dikir li Şingalê de ev imzê wî me kom dikir li nêva Şingalê de ceşê Iraqê jî hebû û pêşmerge jî hebûn. Yani me li nêva sûka Şingalê de me imzê wî kom dikin azadiya wî me dixwest. Lê mixabinî ve bi rastî doh jî me dît wekî qaîd firqe ev gotin neyê bi rastî qaîdek î cêş van gotina bêje. Ji ber îro ez bihakim ew wî qaîdê ew însan nas nekire. Heta niha fikrê wî nas nekire. Nizanî çi însan e. Ji ber wê kê jî yani îro em bêjin navê gotî jî ew nav dizanî ew jê re gelek jî zehmet bû lazim bû ti carê û ser gotinê wî nehatiman gotin. Lê ew îro piştî wê kê jî ew însanê ê Daeş mirovê wî ew însanê hevaltiya Daeş kirî wan însana ziyaretî ê Qaîd Firqa kir. Yani îro xelkê me jî lazim e binêre çawa gelo piştî wan êrîşa ew însanê çûn ziyareta Qaîd Firqa kirin firqa wî de gelo çawa însana qebûl çawa ew xelkê me wan qebûl dike careka dê ew însanê bi rastî xwînmiş ew însanê da ku xwişkê me li bin destê wan de bi êrîşê wan de hatin îxtisab kirin hatin ziyareta Qaîd Firqa got em li ser bilind in û tu bixwazî jî em piştgiriya te ne em ê piştgiriya te jî bikin. Yani mana wê tê çi? Îro Daeş xwe li hêzê me dike xweyî. Daeş îro ew qewata dibêje ez hêza we me tê balê ew wan qebûl dike. Lê gelo çima însan însanetê qebûl nake? Yani do jî belkî me hene gotin wisa jê re gotin bes em ê em ê dîsa em ê ziyaretî bal bikin em ê her tiştî em ê jê re bêjin. Yani îro bi rastî a mesen bêjin te resmê serokatî wê tu carî wî yek nikarî ne em bêjin te Qaîd Firqa yek nikarî wekî ran ji ber em çûne me ziyaretî Bexdayê jî kire yani Bexdayê jî xwe nefsa xwe gote însanê xerabiya van însana got ne wijdan in ne zemîr in. Yani îro vê ev berpirsyarê wan însanan bûye. Ev berpirsyarê fikrê wan însanan bûye. Yani îro ji ber çi gelo ew hate çi ev jî pîlan e, ev jî naxwazin. Ji ber wê jî yani wedî doh 15 Şubatê bû yani yani belkî teswîre bû wî çaxê ew doh seda teswîrê resmê serokatî hate bilkirin. Yani me got bivê we nevê xwe wê bilind kirin rastî. Yani me got ew wê bilind kirin ê bilind kirin. Resmê serokatî çûne bal got hûn çi dikin bikin bilind nekin resmê me got tê bilind kirin û yek nikarî pêşiyê jî bigire. Çima diyar çavê wî doh belkî yek teswîr got qebûl nakin doh seda teswîr pêşiya wî hate rakirin. Ew jî xelkê me yani bihîst xelkê me zanî îrada vî miletî hene tiştê vî miletî got wê karibin bikin yek nikarî pêşiya wan bigire. Ji ber vê jî yani îro belkî ew pe gotinê wî ji wî re bûn muşkile. Rastî na îro min bêjin te ew gotin serbilindiyek jê çi na doh gelek însanî diwan bi xwe însanê rastî ê ê karî bi peyv jî got ev ne gotinê ê qaîda ne. Ev ne gotinê bi rastî însanekî bi wî bi wê ritbê van tişta bêjê û ser Facebooka bê bela kirin. Yani îro em bi rastî min bêjin însan e. Însanekî tiştek got nikarim wekî wela ev tişt hate pêşî girtin. Îro bi rastî tiştê me got tiştê yani fikrê însan jê bigire kes nikarî pêşiya ama bigire. Yani îro em jî wekî rêxistinek in, îro em jî wekî rêveberiyek in. Îro tiştê me got bi rastî li alê qanûnî de bi alê mesela rêveberiyê hate gotin ew ti car wê astengiya wê jî çênebe. Ji ber wê em dixwazin dîm xelkê me em karibin pêk re di alê eleqa de di alê tensîq de tensîqa me pêk re bî wî çaxî wê kes nikare pêşiya bi rastî ne meşê me bigire ne pêşiya gotinên me jî bê girtin. Ji ber vê jî yani ew bû kêmasiya wî ne kêmasiya me. Bi rastî kes nabêje van kêmasî jî kire. Kêmasî bû kêmasî ji wî re me û ew ê bi rastî ew ê wê her me re gotin û tiştê wî hatin gotin jî wê ji me re parve ku wê ez bawer dikim rexnedayînê xwe jî bide taliyê de. Yani îro doh me dî jî yani got çi bikin got min mistehid im harîkar ben ji bo re. Ez du cara sêya pê re çûme û hatime jî em û cemaetê me dî jî û înşellah em li wê baweriyê de ne bi rastî. Em bi vî fikrî karibin êzdatî biparêzin, karibin xelkê Şingalê jî biparêzin. Belê. Belê wek civaka êzidî ji bo ev komplo vala derkeva û hem pîlanê gun li ser Şingalê têne meşandin divê çi bike? Civaka êzidî divê çi bike? Bi rastî niha îro xelkê me ka êzidî îro Şingalê de bi rastî niha îro bêjin te çi bike kêm e. Îro bi rastî ji fikrê. Ê serokatiyê re çi bike kêm e. Ê ji vê felsefê re çi bike kêm e. Ji ber îro her dayikeke hatî xelaskirin, her dayikeke ji têna nehatî biecandin wan zaroka dîsa ew zarokê xudanê wî fikrî bûn. Wan însanê ew dayik xelas kirîn, wan însan îro lazim qîmet ji malbata wan bêtir qîmetê wan însana bê girtin. Ji ber îro lazim ew wan însana hesab bikin însanê mala xwe, zêdeyî mala xwe jî. Ji ber îro bi rastî ew însan wisa kirin û wî fikrî wisa kir îro em karibin pêşiya her fermanekê bê girtin. Îro belkî niha li diyar li ber çavê alemekê ay ber çiya ber çavê me bêjim te xelkê me belkî em kêma em kêma lê li ber çavê dinyayê em em gelekî mezin in. Ji ber îro ev rastî vî fikrî kir wisa kir em karibin şerê çi dewlet bê beramberî me em karibin şerê wî bikin. Ji ber îro însanê me ne însanê bi rastî Tirka civaka xwe bide. Însanê me îro yê ev cilê eskerî li ber xwe kirin heme însanê fîdayî ne fîdayê Tawisî Melek in. Ew ê ti carî pêşiya nehêlin dijmin careka derbasî ser axa wan bê. Yanî ji ber vê ke jî em bi rastî ev komple hatî çêkirin ser serokatî lazim xelkê me xelkê me yê Şingal ke Êzidî bi rastî lazim e her însanekî bêtir xwedî lê derkevin. Ji ber îro ew xwedî ne bes îro tenê li xwedî lê Êzidiya derkete. Roja Til Ezêr û Sîba Şêxi dijî xwedî lê Êzidiya derket. Berî wê jî gotin wê yên heke hûn nikarin Êzidiya biparêzin em ê yên biparêzin. Ew fikir bû dîsa heta roja îro. Lê îro lazim Êzidiyê me jî zarok, ixtiyar, ciwan rastî lazim her yekî ji alê xwe ve rabê ser xwe û karibê van muamera, van peyamê tên ser serokatî jî û ser xelkê me Şingal jî em karibin pêşiya van bigirin. Belê. Belê herî dawî jî gotineka te hebê kerem ke. Herî dawî jî banga me ji her însanê me re em karibin destê xwe bikin destê yek de, em karibin tifaqa xwe çêbikin, em karibin pêşiya van muameran bigirin, em karibin rojê pêşiya me de em karibin bi rastî azadiyeka xelkê Şingalê çêkin û azadiyeka miletê me çêkin, em karibin pêşiya van kompleya bigirin, pêşiya van gotinê ser xelkê me tên kirin bigirin, pêşiya bi rastî van înşaatê îro ser Şingalê tên kirin bigirin. Rojane belkî ser van Facebooka tiştên gotin em karibin her însanekî li mala xwe de pêşiya van gotina bê girtin û em bi rastî em banga xwe digihînin miletê me herekê li mala xwe de herekê li gundê xwe de karibê bi rastî parastina hêzên xwe bike karibin hêz hêzê xwe hî mezintir bikin û ev bê serbilindiyeke bi rastî ji miletê me re ji ber careka dê em mihtacî Tu desthilatdarî nebin karibin em îro xelkê me însanê me îro karibê desthilatdariyê li ser dijmin bike ne ser xwe bike li ser dijminê xwe bike karibê pêşiya a van hova pêşiya dijmin pêşiya van pîlana em bigirin. Belê. Belê dubare jî gelek spas gotê mêvanê me bûyî. Ser çava bi xêr û selamet spas. Belê Godarê Hêja, Godarê Radwa Dengê Çira Şingal di derbarî komploya 15 Sibatê got sala 1999ê Li ser Rêberê Gelê Bindest Berêz Abdullah Ocalan pêk hatibû. Berêz Emer Saleh Hevserokê Partiya Azadî Demokratiya Êzidiya mêvanê me bû. Me çend pirs jê kirin û me ser vî mijarê nîqaş kir. Niha jê em gehiştin dawiya bernamê xwe bi xatirê we.